Rabbul Alemin Subhanahu wa Teala di Qur'anê de dibêjîtin, Ete'murûne n-nase bil-birri ve tensewne enfusekum ve entum tetlûnel-kitâb efela te'qilûn? Erê baş e hîn emrê xelkê dikin bi başiyê û dibêjine wan başiyê bikin û xêrê bikin û çakiyê bikin. Bes hîn xwe ji bîr dikin û hînê yanî kîtabê dixwînin ku ev behsê Benû Îsraîlî ya bû hînê Tewratê dixwînin. Erê baş e ma hînê bi eqil nakevin. Mufesirê dibêjin ev ayeta hanê hate xalê di Benû Îsraîliya de bes bo Benû Îsraîliya jî ye û bo me jî ye. Benû Îsraîlî tosa bûn eke nav dîwanekê de ba axiftina wî geleka ciwan bû, geleka taze bû, daîyekê zîrek bû, pêş çavê di xelkî mirovekî muteqî û teqwadar bû. Emma wextê ma ba bi tenê Xwedê nediniyasî. Wextê ma ba bi tenê îhtîmala hey ereq vexwar ba, îhtîmala hey zîna kir ba vî mirovê henê. Yanî nav xelkî de axiftineka ciwan, teserûf û kiryareka ciwan û ya taze, emma li pişt xelkî mirovekê diye. Dibêje xelkî başiyê bikin, emma ew bi xwe ew kes nîne. Kesekê xirab e, dîrê Xwedê ye. Guneha diket, bêemriya Rebbil Alemîn dike Subhane we Teala. A Rebbil Alemîn vêya di vêrê de îşaretê bide te hindê ku nehya me biketin şendê. Hişyar bin, hişyar bin ji vê çendê ku hîn tiştekî bêjin û hîn bi xwe neken. Hîn bêjin xelkî başiyê biken û hîn xwe ji bîr biken. Ewil car xwe çêke. Ewil car xwe îslah bike, paşînkê rabe dawê digel xelkekî bike. Ya warid bûy Sehîheyna de ji kîstê Usamê kurê Zeydî Xwedê jê razî bîtin. Ji Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam min golê bû gotî Yulqa bi raculin fînnar Yanî roja qiyametê mirovek diête havêtin li nav agirê cehenemê de fetendeliqu Eqtabu batnihi Biştin rîvîk û hêr û rîvîkê te zikê wî diêne derê, dê derkevin. Kene nav cehnemê de vî mirovê nav agirî de wel'iyazü billah hêr û rîvîkê tu wî dê zikê wî derkevin. Feyedûru aleyha kema yedûru l-himaru birahah. Ka çawa haşê rî hewe kerek wextê ku gêrê pê dikin, li dûr berê gêrê zivirîtin û wî tiştî hîrê diketin. Biştin çawa ka ew li dûr zivirît ah û saf mirovê henê jî dê li dûr hîr û rîvikê dixwe zivirîtin di agirê cehenemê de. Feyectemi'u aleyhi ehlun nar Yanî ehlê agirê dê li ser kom bin, dê hemî kom bin pê werên feyeqûlûne lehu dê bêjinê, Ya fulan, ey fulan kes, ema kunte te'muruna bilme'rûf, ma tu nebûyî te emrê me bi başiyê dikir, ma tu nebûyî te digote me nivêja bikin, xêrê bikin, sedeqê bikin, ji Xwedê bitirsin? Qale bela. Bêjin ev mirovê dibêje belê. Qalu ew dibêjinê ema kunte tenhana anil munker. Erê baş e ma te nehya me nedikir ji xeletiyê. Te nedigote me diziya nekin. Te nedigote me heramî nexwin. Te nedigote me xeletiyê nekin. Qale bela. Ev mirovê dibêje belê. Min ev çenda henê digote hewe. Qalu fema zak. Dibêne pa ev xêr e. Pa ev çi ye? Pa ev çi ye bi serê te hatî û çawa tu hatiye di cehenemê de? Dibêjtin ev mirovê dibêjtê kuntu amurukum bil ma'ruf ve la atîh ve enhakum anil munker fe atîh. Yanî min emrê hewe dikir başî û min nedikir. Û min digote hewe xeletî nedikin û min dikir. Ha ve uquba wî ye dê wisa rezîl bîtin ta agirê cehennemê. Hindike Karpêkirina başiyê ye û xwedana paşa ji xeletiyê ye, tesîreka êkcar mezin a hey li ser guhdara ev ê ku guhdariya te dikin. Yanî kesek guhdariya te biketin, te bivê dibêjiyê bo nimûne nivêja bike û tu bi xwe nivêja nekey, ebeden gotina te kartêkirinê lê naketin. Ebeden tesîrê lê naketin çunkî tu bi xwe nakey. Gotina te ji dilê te naderkevîtin da pişte dilê wî de. Pêdivî ev gotina henê ji dilê te derkevîtin. Tu bi xwe wê gotinê bikey dê bînî ecaîbê kar tê kirinê li ser vî mirovê beramberî te. Dê kar tê kirinê lê ket. Dê tesîrê lê ket çunkî te bi xwe emel ya pê kirî. Umerê kurê Ebdulezîzî di umrê 38 saliyê de piştî ku bûye xelîfe li ser mînberê te rawestîn ewil cum'e. Ku bo xelkekî baxivîtin hev kesê dibêjtê ha xîlafeta xwe bigirin. Hewe bey'eya dile min û ne bi dilê min e. Yanî ez ê bûye xelîfe ne ku ew e min dilê te heye. Ne ku ew e min ê bû kar kirî. Ne ku ew e min melaqîya bû kirî. Ne xêr. Ez ê bûye xelîfe bêyî dilî xwe. Û ha xîlafeta xwe bigirin min evê. Bişin fedecce nasu bil buka xelkê evê mizgeftê hemiya kire girî. Hemiya kire girî. Heta Raca ibn Heywe êkê ji wezîrê wî bû bişin wellahî min seh kirê min berê xwe da dîwara min seh kirê ka ew jî digel me dikene girî an ne. Wesa kesey nema di mizgeftê ve îlla kire girî. Îlla girî bi ser dihate xalê. Eve ye eger însanê rast bî digel Xwedê eger karî bikirî yanî ew tiştê dibêjin kar pê biket emel pê biketin gotina wî de tesîr hebîtin. Ewil gotin ey gotin tenê got bes çinkî ji dilê wî derdikevt. Ji rastî digot hemî cemaetên mizgeftê hemî ya pêk ve berda giriyê û kire girî.